Hejmarek zarokên Kurd li Rojavayê Kurdistanê beşdarî qarhemaniya bîrkariya hişî bûn û pileyên bilind bi dest xistin. Malbatên van zarokan dibêjin tevî rewşa aloz lê ew dikarin seqayeke guncaw ji zarokên xwe re peyda bikin. Zarok in lê karîn nûnertiya welatê xwe li ser asta Sûriyê û tevahiya dewletên Erebî bikin. 10 zarok ku ji nav wan heft Kurd in, beşdarî qehremaniya bîrkariya hişî ya Erebî bûn û pileyên baş û bilind bi dest xistin. Bilind pileya yekemîn ser asta dewletên erebî û sergan jî heman pile lê li ser asta Sûriyê bi dest xistin. Bi wan re jî hin zarokên Kurd hene û zarokên ji Efrînê jî hene. Erqama digote me cem û terh hêma darib teqsîm nebiribû. Digotin ê yanî ê gelkê qewîn çîk wî dixistin musabeqê de. 10 رقم وجمع وطرح بدون آلة حاسبة و cam û bavê min û ansê min şecicandin heya giz ketim vê butûlê de. Ehlê min jî min şecicandin ji bo ez herime vê butûlê. Ewela merkez min dixwazibû yanî min hêj riyadiyat kir min dixwazibû ez bi elmê de. Min dît merkezek li cem me vebû cem me vebû ciya min şecicand got yanî ez herime de ez bi elmim. Û ji ciyam şecean dûz keme vê mistewê. Ez ji Efrînê me, min dereca di dua anî ser Sûrî. Di rewşa Sûriyê ya heyî de û bi sedema şer û krîza berdewam gelek zirar li zarokan hat. Nemaze di warê perwerdeyê de. Lê malbatên van zarokan karîn atmosferekî ji wan re peyda bikin û di milê zanistî de wan pêş bixin. Hê piçûçik bû me dît wilo hafiz zeka el cemî hebû. Di zaid û naqis de hê hê emrî 5 salî bû wextê me zaid û naqis û cedwel derb hafiz dikir wilo tiştekî yanî weke bê tiştekî xeyalî cih de hafiz dikir. Ev mewhibe pê re hate nimandin heta weke bê bû sefê siya. Pey re ev me hat vekir me dî hîsab zihnî nû hatiye vê bajarî. Di vê qehremaniyê de her 10 zarokên vê navendê yên zîrek û jêhatî bûn. Jînê jî biçûktirîn keçe di qehremaniyê de. Ku di temenê pênc salan de karî beşdar bibe. Qehremanî online bi rêka înternetê birêve çû. Ku navenda wê li Komara Misirê bû. Ji bilî dewletên Erebî, Elmanya û Japon jî beşdarî vê qehremaniyê bûn. Ekrem Salih Kurdistan 24, Qamişlo. Pêşeroja me ne zarokên zîrek û jêhatî ên Kurdistanê spas ku hûn li bîner û guhdarî.